Esselamu Aleykum. Ez Rahêner Rehmet Ebdilkerîm digel te de me, endam li kompanya DXN. Nûke de behs li rahênana çarê dikem. Niyazîna firoşa rastewxwe. DXN firoşa rastewxwe hilbijartiye. Firoşa rastewxwe li 1932 ê hatiye damezrandin. Du curên firoşê hene, firoşa rastewxwe Firoşa teqlîdî. Firoşa rastewxwe, ew e berhemê bi kar bînî û mifaylê bibînî, paşê bo xelkî bideye niyasîn. Ji kompaniyê digehîte destê xelkî bêyî tacir û dewroberan. Firoşa teqlîdî, pişt dibestît bi sosyal medya û TV û kesanên bi nav û deng. Berhem ji kesekî bo kesekî dihête veguhastin, lewma biha giran dibîtin. Cudahî di navbera firoşa rastewxwe û firoşa teqlîdî de. Firoşa rastewxwe ji kompaniyê ekser digehîte destê bikirî. Biha giran nabît, bi tenê bihayê kompaniyê ye. Firoşa teqlîdî ji kompaniyê digehîte destê belavkerê navneteweyî, ji destê belavkerên navneteweyî digehîte destê belavkirina herêmê, ji destê belavkirina herêmê digehîte destê bazar û marketan û ji bazar û marketan digehîte destê bikirî. Bi vî şêwazî biha giran dibît ji destekî bo kesekî. Niyasîna kompaniya DXN û firoşa rastewxwe. Bawernamên nîvdewletî anku li hemî cîhanê bawername wergirtîne. Xwedan berhemên xwe ye anku erd û mezrehên xwe yê taybet hene û ew berheman dirust diket. Kirîn û firotineka dirust heye, pêdivî nîne bi beşdarîkirinê parekî bidey belku bê beramber e. Xwedan sîstemekê darayiyê dirust e, hemî kes dişên kar bikin bi dahat ve. Temenek borandiye, jiyê wê derbas bûye ji 33 salan. Ji layê şer'î ve ya helala û firoşa wê rastewxwe ye. Rêzbendiya kompaniya DXN li 2009 li 100 kompaniyên firoşa wan a rastewxwe rêzbendiya çilê bi dest ve înaye. Li 2011 rêzbendiya 28ê bi dest ve îna. Li 2012 rêzbendiya 25ê bi dest ve îna. Li 2015 rêzbendiya 24ê bi dest ve îna. Li 2017 rêzbendiya 22ê bi dest ve îna û li 2018 rêzbendiya 15 bi dest ve îna û li 2026 rêzbendiya 12 bi dest ve înaye. Erê boçî DXN firoşa wê rastewxwe hilbijart. Hindek curên berheman pêdivî pironkirineka ciwan û pişkişkirineka ciwan heye. Li bazarên dî kes nîne kuwalîtiya berhemî bo te diyar biket. Belê li DXN endam kuwalîtiya berhemî dide te niyasîn. Sîstemê firoşa rastewxwe gelekî karîger e, çimkî kompanî parey bi berhemî didet. Li firoşa rastewxwe wekû DXN reklam û teqlîdkirin nîne. Ew kesê parey didet bi qazanc bo zivrîtin. Li firoşa rastewxwe wekû DXN sîstemê ji hemiya pitir perwerde kiriye ku kesên tê de kar dikin berheman şareza bin û didene niyasîn. Li du sîstemê di bazarkirinê de firoşa teqlîdî bi rêka reklam û kesên bi nav û deng e. Belê firoşa rastewxwe reklama wê ya mubaşir e. Cihê me faybî dibû te.